Ez Bîrhot Ehmed Mihemed li Şêladizê, nahiya Şêladizê kar dikim. Karê fîteriyê dikim û teqrîben ev sê sal e şolê min ev e. Taqeta dengê ez şêm seyarê bideme şolê. Min berhem îna. Dikem dilê seyre bideyne şolê birêk û vê gosîlgê. Eger ev gosîlge nebît bo her kesekî no çêbîtin ku seyre bite şolgêm taqeta dengî. No dijî ev gosîl dironcar bînîn tecrübe li ser vê gosîlkê û gel cihozî. Seyre birêka vê gosîlkê dê deme şolê. Birêka axivnê. Şol ke. Vemirî. Tamiriyê. Tamiriyê. Ev amêr ev ji CD ya pêk têt, CD DVD. Ji cihazê lehîmê ji ketew têt merziyê wê yê elin tiroyê û bi ronayê şehnê. Û ta maykekî. Û pêk berhem têtin dirist bûy. Ev cihazê dirist bûye. Û bi rêka vê gosîlkê û hesasekî min tixsê nav cihazê da pêş xwe ketin. Şûlke. Vemiriyê. Dixwazim ew e ku harîkar bi nebez bim bo her kesekî wisa nayê şareza bîtin harîkarî bo hebîtin. Nebes ez bi xwe dibêjim. Harîkariya min bikin ya her kesê wisa yanî xwe vekin ku bine fayde bo welatê xwe bo yanî harîkarî bin gel welatê xwe de xizmetê bikin. Şûlke. Tamiriyê. Çi kesekî çi li dayana bi harîkariya min nekiriye bo van dayanan ez xwe harîkariya xwe dikim. Çi kes harîkarî nînin gel vê çendê de. Bo her şey berhem bînim her ez bi loyê madî ve bî loyê harîkarî ve ez tinê. Eger harîkarî bide gelek dayanan dî eşên berhem bînim. Gelek dayanan eşên berhem bînim. Wek dayanan kore bê wek dayanan bo her tiştekî bîdim. Yani her çi dayanan bîdim.